Bînerên hêja rêz û silavên me qebîl bikin li her cihekê ku hûn bînerên Badînan satin. Xweşhalîn di bûyerek dî de em û hîn hevşa bûyn. Rêzdaran, rojên 21 û 27 û 29 ê vê mehê sê kantonên cuda li herêma Rojavayê Kurdistanê em bêjin sê herêmên cuda li Rojavayê Kurdistanê hatin ragihandin. Gelo boçî sê herêm? Gelo ew herêma Rojavayê Kurdistanê dê kî ve çi di nav van gorankariya de ku li Sûriye çêdibin yan li deverê bi giştî çêdibin? Boçî sê kanton? Boçî hemî layên Kurdî tê de beşdar nînin? Eger çî ew sê kanton jî hatine ragihandin bes boçî ew hejmara zêde ya wezîra yan jî sê serok kanton yan sê parleman bo wê herêmê gelo ne zêde ne? Yan jî rewşa Kurda bi şêweyekî giştî li Rojavayê Kurdistanê berew kî ve çitin? Ji bo şirovekirina Rojavayê Kurdistanê, Rêzdar Doktor Kamîran Berwarî, endamê Kongira Neteweyî ya Kurdistanê vê hefteyê mêvanê bernamê bûyer e. Kak Doktor tu bi xêr hatî. Spas. Doktor min divê deşê pirsiyarê dest pê bikim tu wekî hem endamê Kongira Neteweyî ya Kurdistanê we hem wekî mamostayekî zankoyê û çavdêrekî siyasî jî tu rewşa Rojavayê Kurdistanê çawa dibînî û berew kî ve çitin? Gelo layênê erênî ye yan berew nerênî ye? Berî her tiştekî ez şoreşa Rojavayê Kurdistanê li hemî Kurdistanê û li hemî Kurdekî pîroz dikem û ez derencamê vê xebat û şoreş û têkoşînê û xwîna wan şehîda jî li gelê Kurd pîroz dikem ku derencamê xwîna wan şehîda belaş neçû. Herwesa ez pîrozbahiya ragihandina wan sê kantona dikem. Ez bawer im tiştê gelekî rast û yê riyalîstî, waqi'î û bi şêwazekî rast û dirist û bernamekirî bi rê ve çîtin Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ye. Ji ber ku ew kesên serkêşiya Şoreşa Rojavayê Kurdistanê dikin û di nava jîwarekî de, waqi'ekî de dijîn li Rojavayê Kurdistanê gelek bi eqlane û gelek bi zîrekane û bi ser fikr û felsefe û bîr û bawereka kurdane, ser sîstemekî kurdane, bi şêwazekê gelekê nû xwe rêk xistiye û dikarin dikarin bi şêwazekê gelekê ciwan di nav vê rewşa aloz de niha xwe îfade bikin û hebûna xwe biparêzin. Belê. Bes doktor cihê rexnê ye jî yanî gelek layên û gelek kesayetî û alî rexnê lê digirin. Bêguman yanî. Taybetî ku hemî layînên Kurdî beşdar nîne. Bêguman dinyayê hîç tiştekê bê rexne nîne. Yanî keş Xwedê paqijtir nîne bes xelk rexne li Xwedê jî digirin, pêxembera jî digirin, diyaneta jî digirin. Ji ber hindê çi mirovê di bê rexne nînin ev e yek. Ya duê jî ew mirovê di nava rewşekê de şûl dikin, nava şoreşekê de, têkoşînekê, berxwedanekê de kar dikin. Bêguman xeletî û kêmasî û lengî û lawaziyê wan jî hene. Lê dema di herêmekê de an di şoreşekê de an hindek kesa de 95 sedê jê çakî hebin, 5 sedê xeletî jî hebin, dîsan ewî de. Kesa xelkek heye beşdar nekiriye, ew xelkî ji layê xwe beşdar nekiriye. Bes rê bûyî xelkî hatiye vekirin, ew xelk hatina bangkirin, aniha jî dergî hemî bû wan xelkî vekirîne. Ew kesê em dibêjin beşdar nekirine îro bi ke jî dikarin beşdar bibin. Pêştir gotûbêjê li gel wan layêne hatine kirin, yanî hewl dane ew ew îdara ku tê pêkîkînan hemî layêne eleqe li ji aliyekên ve layênên kurdî beşdar bin û şinîka hewl bidin layênê diyê wekî kild û aşûrî û siryanî û ereb û yan dirzî û ewê ku li wê menteqê dijîn ya ku îdare lê hatine pêkînan beşdariya wan kantona yan wa îdara bikin. Belê, em dizanîn ku ev e pitir salekê ye hemû hêz û kes û layenên Kurdî li ser wê rê di kar dikin, bi taybetî Kongira Neteweya Kurdistanê, Qendîl, Hikûmeta Herêma Kurdistanê, hindek kes û hêz û layenê dî li parçê dî li Kurdistanê, xêrxwazê di Kurd, niştimanperwerê di Kurd, welatparêzê di Kurd li ser wê çendê kar dikin. Yekêtiyeka Kurda çêbî, civateka Kurda ya hevbeş çêbî, ser wê ser wê jî te dît li Hewlêrê 13 hizib hatine cem hev, desteya bilind pêk îna, me hemiya destxweşî lê kir. Piştî hingê jî berî heyvekê kêmtir û pitir jî li Hewlêrê civîn çêbûn, daxwaz hate kirinê ew her du encûmen bibine êk û bi hev ra jî biçine Cinêv du, lê dîsa jî hindek kes û hêz û layena xwe veder kir. Bes heta evrûke jî dîsan Dergeh vekiriye li Rojavayê Kurdistanê. Yanî wan kes û layênên xwe veder kir yan PYD rêya karî nedaye wan çikî hinde ew layênên ku muarizê PYD ne we dibêjin doktor yanî dibêjin PYD me delîva karî nedaye me. Ez bawer dikim ew layen rast nabêjin ji ber ku PYD ne hizbeke xwe bisepînîtin ser PYD dergehê danûstandinê vekiriye gel hemû kesekî dergehê hindê bû vekiriye hemû gel hemû netewe hemû dîn hemû itin Biçûktirîn milet li Sûriyê, biçûktirîn tayîfa dînî li Sûriyê. Hemû pişkdariyê tê de bikin. Ew kesê daxwaz dikin diçin li gel PYD'ê şert û mercên wan giran in. Şert û mercên wan jî net rewan e, net neteweyî ne, net nîştîmanî ne, net neteweperest in. Bi taybetî tu asayîşê bike du asayîş an nîvî ke yan leşkirî bike du leşker yan jî herêmê bû du sê herêmeka dabeş bikey tu hikmî lê dikey ne. Bêguman ew ew Serbû re li ser Başûrê Kurdistanê de çûye hindek hizbê Rojava. Divê di Rojava dubare nebe. Bêguman dubarekirina wan çewtiyeke û xeletiyeke mêjû ye û mumkin nîne ne Rojava û ne PYD qebûl bikin. Belê. Çi xeletî neyê di Roj bêjîn Başûrê Kurdistanê divê ne Rojava dubare bikin doktor? Mesela. Ew xeletî yekem car mesela birakujiyê xeletiyeka îstratîcî bû ya duê du hikmetênî xeletiyeka îstratîcî bû, du asayîş, du du darayî, du perleman, du hikûmet, du serokwezîr heta vê gavkê ew tiştê teyn heta vê gavê şînwarê wan xeletiyê Başûrê Kurdistanê Karîgeriyeka nerênî ya li ser xelkê Rojava ya li ser Başûrê Kurdistanê kirî ji ber hindê jî diviya Heger xwe hindek hizb û layena hez kiriba jî ev serbora Rojava ya Başûr Rojava dubare bît, divêt hikûmeta Kurdistanê û serkirdêd me nehêlaba ew serbor li wêrê dubare bît. Belê. Doktor ewa te gotî li Başûrê Kurdistanê çê dibitin derencamê şerê navxweyî bitin ku şer çêbî. Bes ew hizbê ku vê gavê li Rojavayê Kurdistanê darxwaza beşdariyê dikin yan pê xweş bit beşdariyê bikin boçî dê şerê navxweyî çê bitin? Ma boçî hemî pêk nayên li ser beşdarîkirinekî hevbeş yan rêvebirinekî hevbeş? Erê bes pisyar ew e kîj hizba Kurdistanê heye Rojavayê Kurdistanê an kîj grûp heye kîj hêz heye kîj layen heye ev rûke çûye ser sinûrî û PYD'ê nehêlay daxilî Sûriyê bibin. Kîj hizb heye çûyê got ez ê pişkdariyê ragihandina van kantona de kem beşdariyê van xweseriya demokratî de kem û PYD'ê wan hizb û hêz û layenê di wêrê de rê lê girtibît. Kîj hizb heye Xwedaya digel Kurda û Kurda ji nav xwe derê xist. Bêguman yek nimûne jî ya wesa Rojavayê Kurdistanê nîne û nabî dijî ez bawer kim. Belê. Yanî wate hîç layenekê darxwaz nekiriye PYD'ê red kiribiten yan çûbin Rojava û PYD'ê delî we karî nedabtiye Doktor dîtna te? Dîtna min çi tiştekê. Yaw gotin têt gotin ku çûyîne û PYD'ê delî va karî nedaye wan. Dîtna min tiştekê wesa nîne. Nihe du tişt hene. Tu li Findeqa, li Hewlêrê, Silêmaniyê an li Ewropa rî nexwarî. Û miletê te di nava xwîna xwe de bigevizît û serokêt Kurda li wê dirê zaroyêt xwe, gencêt kurêt xwe bidene kuştinê û xelkek, jin, zarok, pîremêr, pîrejin berxwedaneka mêjûyî biken, şoreşekê biken bi xwîna xwe, bi serê xwe, bi malê xwe, şoreşeka fikrî, siyasî, edebî, rewşenbîrî, keltorî ya çekdarî biken û hindek kes hebin bi wê bi nef şoreş hesêb biken, hindek kes hebin bi dij rawestin, hindek kes hebin ji ber ku PYD li wê dirê ye Ew neçin wêrê beşdariyê bikin. Bêguman xebat û keda PYD'ê heye. Rast e li wêrê hizr û bîr û bawer û felsefe û celan jî tête birêvebirinê û piraniya xelkê ihtimale digel PYD'ê ne. Bes ev e rastiyek e. Yanî çawa li Başûr. Bes tu neşî bijî xelk hemî li gel e yan ne? Em neşên bijîn xelk hemî li gel, em bijîn piraniya meqûl. Yanî çawa noto yekê duwê, noto duwê dema hilbijartin çêbû Yekêtî û Partî 111 kursî birin. 55 an êdî kirin xelk hemî mecbûr bû waqe bû boçî çunku piraniya meqûl wî wextî wesa derket li gel e yanî madem xelk piraniya meqûl ya kursiya te birin wê gavê kes nikarîtin êdî beramberî te tiştek dî bêjin. Heke em bizivirin ser şêwazê pêkînana wa îdara tu nabînî pelepelek yanî bêjin lezûbeziyeke pêkînana wa îdara ve diyar e? Ez bawer nakim çi lez pê ve diyar bî çunku ev e pitir salekê ye ew xwe amade dikin bo pêkînana van îdara. Ev pêngavê hatîne avêtinê, dirustkirina leşkirekê, dirustkirina asayîşê, dirustkirina îdareyekê ev e ne karê rojekê û du roja û sê rojan ev e çend sal e pê ve dimijîlin û xebateka dîr û dirêj ya li wêrê hatiye rêvebirin. Her hîç nebît sala 79ê were Kurd xebateka neteweyî niştîmanî ji bo azadî û rizgarî û serxwebûna xwe Rojavayê Kurdistanê dikin. Ev e jî derencam û ked û berhem û berê wê xebatê ye. Eger pelepel pê ve diyar nebit boçî sê kanton li menteqeyekî cografiya berteng û diyarkirî Doktor? Rewşa Rojavayê Kurdistanê wesa dixwazîtin ku tu sê kantona ragihînî çunku tu nikarî kantonek ragihînî. Yanî bo nimûne dibît eger ew şêwazê xweseriya demokratîk xwe sîstemê xweseriya demokratîk wesa ye. Şêwazekê hikimiyê niye yanî eger mirov wî hevber biket Gel dewlet netewe an gel dewleteka îslamî an gel dewleteka dînî an gel dewleteka melîkî bêguman şaşî dê kevne tê de. Bes sîstemê xweseriya demokratîk wesa ye, her kesek, her gelek, her. netewek, her gropek, her mirovek dikarîtin xwe li cihê xwe îfade biket. Kobanê û Efrînê û Cizîrê sê deverê jêk veqetiyayî ne. Her çend rast e di binya de hemî Kurdistan in, hemî Rojavayê Kurdistanê pêk tînin, deverê dî jî hêşta Heseke û cihê dî jî hemî mayîne, heta ser Behra Reş, efo bi ser Derya Spî hemî Kurdistan e. Bes hukmê cografî û çêkirina wan kemberê erebî û jêk veqetana wan heta vê gavê sê deverê jêk cuda ne. Ji ber hindê jî Zor zor asaye sê dever bêne ragihandinê û di paşerojê de deverê dî jî bêne ragihandinê. Belê. Doktor tu wisa nabînî yanî zehmet e birêvebirina wan devera di demekê de meselen bo her deverekê 22 wezîr hatine deyna din we serokek bo wezaret we serokatiya wezîran we du cêgir jî bo wî yanî eger tu kom bikî nêzîkî heftî û tiştek kesa li we her sê kantona tenane dê tenê dê bin wezîr û serokwezîr û cêgir. Tu nabînî ev e yanî bargiraniyeke bi ser îdarata wa her sê îdara ve? Nexêr, nê em em wekî başûr an wekî dewletê dî temaşe dikeynê, em wisa tesewir dikeyn ku wekî wezîrêt me dê herekê ji wan a 200 monîka bi dî vebin û milyona dolar û dînar dê li ber destê wan bin, xerciyêt wan ê şexsî û malbatêt wan û dê malbatêt wan ser defterê dolarî nebin, tiştekê wisa nîne. Ew kesê dibine wezîr, ew kesê dibine fermandar, ew kesê diçine wan rêveberiya de, Kar û xebateka bêberamber bo gelê xwe, bo welatê xwe, bo miletê xwe dikin. Yanî li şîna ew ji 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 hikûmeta xwe bixwin, ew dê tiştekî pêşkêşî hikûmetê kin. Ji ber hindê jî ev îdarê di xwecihî yê di xwe yê di zatî, ev kantonê di hatîne ragihandinê armanca serekî jê ew e, ew îdareyeka rêk û pêk û guncayî çêken ku xelk jê razî bît û bi hevkariya xelkî. Çunku eve ji gel in, ji gel hatîne hilbijartinê Û dê her dîsa jî ji bo gel şor ke. Çi hilbijartinên giştî de nehatine hilbijartin doktor? Çawa? Bêguman destpêkê tu her dema dema tu civîne dema tu tiştekê taze çêdikey ku tu nikarî di pêngava êkê de hemî amadekariya bikey û hilbijartina çêkê. Divê tu îdarekê ragihînî, tu xelkekî bi rê ve bibey, tu îdareka berwext çêkey, ca çi kesek bî, çi komeka kesa bî, piştî hîngê tu destûrek binivîsî, tu yasayek binivîsî, tu binemaya danî û derencamê wê hilbijartinê zelal û vekirî bihêne kirinê û her kesek li goreyî cemahîrê xwe, li goreyî şiyanên xwe, li goreyî qewarê xwe yê siyasî, aniyê dînî, aniyê neteweyî cihê xwe di nav wan kantonan de bigire. Belê. Doktor, tête gotin ev îdarên xwecihî di heyama çar heyvê dihatî de dê hewl din zemînê xweş bikin bo encamdana hilbijartinan li wan devera. Tu wa hilbijartina çawa dibînî, gelo kî dê beşdariyê kin? Eger ev layênên vê gavê ku rexnê li vê hikûmetê digirin beşdariyê nekin, dê wa hilbijartina çend ew dê karîgeriya xwe hebit yan dê çend şer'iyeta xwe hebit? Welehî tu zanî ew kesê di nava xebat û şoreşek û têkoşînekê de dijîn û şol dikin û qurbanî diden, ewan her dem şer'iyeta xwe heye. Ji ber ku ew li wêrê, ew asayîşa li wêrê hey gelê xwe diparêzît. Ew YPG gelê xwe diparêzin û qurbaniyet mezin dayne. Ew îdara li wêrê hatiye ragihandinê di nava rewşeka geleka aloz û dijwar de dikin. Ji ber hindê. Belê. Mesela hilbijartin bo encamda biçit bo pêkînana perlemanê herêmî we pêkînana hikûmetekî ev berwext e yanî bo hikûmetekî daîmî ye ya Belê eve niha niha îdare îdareyê berwext. Çi peywendî mesela YPG ve heye? Îdarê berwext in bes eger evroke hesêb bike eger PYD li wêrê nebît eger YPG nebît eger asayîş nebît erê kurdek li mawê 24 saeta de diçêt bi Rojavayê Kurdistanê jî bêguman ne. Ew ê ew îdare dana ew ê wê îdarê diparêzît ew ê wê Kurdistanê diparêz ew ê ew Kurdistan rizgar kirî PYD ye û YPG ye û ew asayîş e. Ji ber vê çendê jî divêt ew zemîneyekê aram û azad û yeksan saz bikin, çê bikin, piştî demekê dî hilbijartin bêne kirinê û hemî civatê wan bi şêwazekê qanûnî ji layê gel ve bêne hilbijartin. Kewate em çên bêjîn ev îdarata vêga îdarên vêga vê hatine pêkînan ji layê PYDê ve hatine pêkînan çinkî ne bi hilbijartinan hatiye pêkînan doktor. Nexê ji layê PYD yekem car PYD bi tinê nîne em zanî komeka partî Çend layenên siyasî li kurdî li gel in ne ji bilî ereb û 13 14 layenê siyasî û bi sedan rêkxirabê civaka sivîl û rêkxirabê dî di nadane her wesa Tiştê tiştê gelekê serincrakêş ew e ku eve ciyawazî digel hemû hikmêt dinyayê heye. Aşûrî û Elminî û Kildan û Siryan û Şerkes û Ereb û Tirkuman û hemû gel û netewên li wêrê dijîn evroke di wê îdarê de cihê xwe digirin. Yanî evroke em temaşe bikeyînê eve sîstemekê taze ye li cîhanê. Rast e yanî xelk di vî sîstemî ne yanî çawa dema mesîhiyet hatî, dema îslam hatî, dema sosyalîzm çêbû, dema demokratiyet çêbûyî ev tişte bo xelkî di xerîb bûn bes piştî hingê Bo xelkê bûne tiştekê bedîhî, tiştekê rewa, tiştekê meelûf û ev sîstemê xweseriya demokratîk jî. Piştî demekê dî dê xelk zanin ka başî û kêmasî û xeletiyê tu çi ne û ez bawer dikem ji dê nacihtirîn sîstem bî li ser astê cîhanê. Yanî ev sîstemê vê gavê li wêrê hatî deyna din dîtina te di welatek diyê dinyayê de nîne? Bo nimûne, bo nimûne çi welatekê heye? Nexê çi welatê dinyayê de nîne. Di welatê dinyayê de dewlet te hene an sosyalîzm e yan sosyal demokrat e yan demokrat e yan dewleteka ya melîkî ye. Kewate pênasa vî sîstemî çi dibe? Dewletê melîkî, dewletê melîkî yek kes rêve dibet. Dewletê dewletê dewlet netewe, miletek an netewek an hizbeka mueyen rêve bet. Sosyalîzmê çîneka prolîtar ya ya pala û cotya rêveben ser çînê dît bine diktator. Li sosyal demokratê dîsa xelk qane kirin. Bes eve ne eve sîstemekê taze ye. Eve sîstemê gel e. Sîstemê gel e. Gel serkirdayetiya xwe hilbijêrît û gel hekem e û gel wê serkirdayetiyê danî jî û mirov li wê rê xizmetkar e. Mirov ne muqedis e di wê rê de. Heta Ocalan bi xwe jî dibêjîte ev sîstemê me danay çênabît wekû sîstemekê pîroz yê miqedes temaşe bikenê. Divê min ev sîsteme hemî roja seroşnî rojane xwenî ket û rexne û Çawa dê xwenî ket doktor? Mesela bibûre ku ez ê miqarneyekî îhtîmale ne durist kim. Îhtîzarê şeş û bînera jî dixwazim eger hindeka rexne be dibêjin eve ne durist e. Muamer Qezafî jî teqrîben heman axaftin dikir doktor digot sîstemê me li dinyayê Sîstemekî cuda ye şê hemî dinyayê û milet bi xwe jî xwe bi rê ve dibit. Bes keçî Muamer Qezafî take diktator jî bî li ser astê cîhanê tu çê bêjî. Yan êkî ji diktatorê herî mezin ê dinyayê. Belê rast e. Eger eger armanc eger armanc sîstemek yan ji hikmekî ew bît mirov bîtin, mirov xwe bît, mirov xwe bibîte xwe bikete serok ew tiştek e. Heke mirov tenê ji bo hizba xwe bît ew bes eger Armanca te xizmetkirina mirovayetiyê bî, gelê te bî, welatê te bî, neteweyê tu, fikir û felsefe û siyaseteka nî danî. Miamer Qezafî bi rastî jî destpêkê mirovek bû ji layê gelê Lîbya ve hemû pêşwazî lê hate kirinê, gelê Lîbya qurbanî da. Bes xeletiya Miamer Qezafî çi bû? Cudahiyeka mezin, boşatiyeka mezin kete nabeyna wî û miletî de. Ewî xwe wekû îmbratoriyekî, wekî haşa, wekî wekî îlahekî dîtin ku gelekê di ser Şe'ba Lîbya ra dijîtin. Eve xirabî bû. Ji ber çi? Çunku ne ew li ser îslameka dirist çû. Ne li ser sosyalîzmê çû. Ne ser 50 cara navê Lîbya hate guherînê. Lîbya şe'bîye û dîmoqratîye û şe'bîye el qewmîye dîmoqratîye û îslamîye û car efrîqîye û car nizan erebîye û car çi. Ji ber hindê Miamer Qezafî bi xwe weko şexs çi îstratîcetê diyar nebûn. Ya dî jî kitêba wî Kitab el Exzar Yekem car ne kitêbeka henda bi quweta fikr û felsefa wî ya duê jî xwe kire bedîlê îslamê, xwe kire bedîlê sosyalîzmê, xwe kire bedîlê hemî tişta û di naverokê de wesane bû, peyrewkirina wî hemû tiştê wî dîktatoriyet bû. Pênasa vî sîstemî doktor em ê çawa şên pênasekîn. Yanî mesela bo ez wekî bînerek vê gavê berê xwe bidimê min divê ez vî sîstemî nas bikim. Pênasa te bo vî sîstemî çi ye? Yanî ev çi dê çi bêjin ye yan çi dibêjin ye eger dahênanekî nîye? Zanî nihe sîstemê xweseriya demokratîk sîstemekê xwepirêvebirina gel e. Gel di vî sîstemî de desthilat e. Saziyê gel hemû hemû saziyê desthilatê têne hilbijartinê ji layê gel ve û dîsan jî dema sîstemê hevserokatiyê di wê rê de tête peyrewkirinê xala herî giring û cewherî di nav de çi gel, çi netewe, çi hizbê mieyen yê yê taybet Vî sîstemî de hukum nakin, yanî xwe li ser yê dî ferz dikin. Her wisa ew deselatê tênedanan girêntiya wan çi ye? Deselata qanûndananê, yasadanê tu nikarî di vî dest di vî sîstemî de li pêçewaneyê yasa û destûrê milet danî tu neşê reftar bikey. Ew civata rêvebirinê nikarîtin Zirofa îstiqlal biket bo mesalihê xwe yê şexsî, civata qanûndananê ew şê desthelata dî ewdî civateka serbixwe ye dikarî tine ewdî ji hemiyê jî giringtir gel bi xwe desthelat e ne ku çi hizbê siyasî û ne ku çi şexs. Vane gel lazim e di rêka hilbijartinan re Wê desthilata xwe cîbecî bikitin. Xwe çênabitin her yekî ji me di rêka xwe de bibitin layênê tenfîzî. Belê, belê, nûke tu dê sê çar desthilateka danî, bes ev desthelate tu nikarî di roja êkê de welatekî rizgar jî kê bêjî ev rûke de hilbijartina bikey. Hilbijartin jî bê Berî tu hilbijartina bikey dê bo îdareyekî dê wekî me yanî li başûrê Kurdistanê Sala heftê, heştê û heştê ne heta nehê notê û noto êkê duê bereyê Kurdistanî hebû, lêk nêzîkbûnek hebû. Bi biryareka bereyê Kurdistanî sala noto duê biryar hate dan perlemanê Kurdistanê pêk bêt û hikûmet pêk bêt û hilbijartin bêne kirinê û dîsa jî tu wextî de tiştekê gelekê rast bû heta efweka giştî jî derketin ji layê berêz Mesûd Barzanî ve bi navê bereyê Kurdistanî xelk kemî efû kir û xelkdarî. Xelk hemî pişkdarî kir Kurdê Îranê, Kurdê Tirkiye, Kurdê vêr evê hatîne vegereyayne ve. Ev roj jî li Rojavayê Kurdistanê heman tişt heye. Hemî kes efû kiriye, hemû kes daxwaz kiriye, hemû kes dikarîtin pişkdariyê. Bes ew bere heye doktor ew be yan ew berê bereyekî Kurdistanî li wê rê hebî mesela bu berê Kurdistanî di wextê xwe de ji teqrîben hemî layênên Kurdî di nav de beşdar bî hemî beşdar bî nek her teqrîben hemî. Em heşt hizib di wextê xwe de berî Enfalê di bereyê Kurdistanî de beşdar bûyn li deverê azad kirî. Ev rûke her hîç nebî desteya bilind 12 13 hizbêt Kurdî tê de heye, bereyekî Kurdî ye û ew hizbêt neçûne nav wî bereyî jî de an ewê nevêt berî dikarin biçin. Yanî çiyan jî de heye. Çiyan de heye em wekû Keneke yan Başûrê Kurdistanê yan li Qendîl yan li ser destê Mesûd Barzanî yan li yê li Silêmaniyê çiyan de heye ew hêz û layenêt Rojava Careka dê li hev bicivin, bi xwe sîhwaneka diya neteweyî daniv li jêr navekê bereyê wî çi nav danin, rêk heye ev roke. Doktor, reşnivîsekî destûrî hatiye deynadin, tu çend agadarî naveroka wî reşnivîsî destûrî we çawa hatiye deynadin? Yan bêjin ew lijna ku amade hatiye texwîlkirin bo amadekirina wî reşnivîsê destûrî ew lijne çawa hat bîdiyarkirin? Ez bawer dikim ew lijne bi zafî hatiye kirinê kesayetî û mirovê rewşenbîr û akademî û siyasetmedar û hunermend û edîb û bi taybetî yasanas û hakim û qazî û mirovê mezin tê de beşdar bibin. Ev ê ji nava gel hatine hilbijartinê li wan her sê herêma Kobanê û Efrînê û Cizîrê û piştî hingê ev mirove li hev civiyane. Wan mirova bername dane, piştî hingê çend civînê di giştî li ser kirine, der encamê wê ev destûrê nihe yê wextî. Ev destûrê nûke hey jî bo her herêmekê destûrekê katiye yê wextî ye û ev destûre dihête ragihandinê bo raya giştî û ev destûre ne wekû destûrê dî ne Quran e tu bêjî ya muqedes e ez neşêm qulhuwellah dest kariyê tê de bikem ji ber hindê jî tu dikarî berdewam dest kariyê tê de dikey heta hilbijartinê tên dê li ser vî destûrê bi rê ve çin û di hilbijartina de dê destûr hête guhorînê û dê îdara zatî ya ya xweser ya demkî rabît û dê bîte ya berdewam. Doktor, ev ev mîkanîzme bo hindê deyna diye da ku li gel gorankariyên siyasî yên deverê biguncin? Bêguman da li gel gorankariyê di nav xwe bicî. Yekem car da ev boşaya îdarî li Rojavayê Kurdistanê dirust nebît çunku em dizanîn niha Sûriya di rewşeka ya xirab ji em çê bêjin fawza bi erebî de hemî baştir tê bigihin rewşeka xirab ji de dijîn ji ber ku hindek dever li bin destê hikûmetê ne hikûmet lawaz e hindek dever li bin destê Cêşul Hur ve ne Leşkerê Azad Hindek jî bin destê Qaîde û Cebhet Nesre ve ne. Li devera herî rehet û tena û îdarek lê heye û xelk dizanin ku sîstemek vêr heye Kurdistan e bêguman. Kurdistana Rojava. Rojavayê Kurdistanê ye. Belê. Bes doktor gelek cara ji tê digotinê ku PYD têkilî li gel hikûmeta Sûrî jî hene. Ew çend rast e? Wellahî ez dibêjim hemî hikûmetê dinyayê peywendî li gel êkî du hene yanî hîç hikûmetek hîç hizbek nîye li dinyayê peybest. Em baş dizanîn PYD neketiye bin kontrola hikûmeta Sûriyê û PYD menteqê xwe az bes bes berjewendiya PYD de nîne ne şerê Qaîde biket ne yê Cebhetu Nesre biket ne yê Cêşul Hur biket ne yê Sûriyê biket ew kesê PYD dijî wan şer diket Ew in, ew ê li ser axa Kurdistanê şer dikin, ew ê milk û mal û şeref û namîs û û qetilê Kurda helal dikin. Wek dî, eger eve nebîtin û dest ji axa Kurdistanê berden ew hêz, ez bar dikim sibahî dê PYD agirbestê ragihînît û yek telqe jî PYD nahavêjîte kesek. Belê. Bes tu nabînî yanî pêtivî ye PYD meselen bo nimûne ew ew îdara xwecihî ne em navê layenekî siyasî neynîn. Îdara xwecihîya ku nihe bêjînên Rojava Kurdistanê heye, pêtivî ye li gel layenekî şît erebên Sûrî, çunkî ye labûd beşeke Sûrîye hêjta vê gavê yan îtfaq hebit yan bêjîn gotûbêj hebin yan danûstandin navbera wan de hebitin bo çareserkirina pirsa Kurda li wêrê we bo geştina çareseriyekê tu bêjî PYD bişêt yan hêza çekdar li wêrê we li aliyên siyasî ku li wêrê hene bişên wê deverê biparêzin hemiş hêzên opozisyona Sûrî hem jî hêzên hikûmeta Sûrî. Di çawa şên wek? Ew deverê hatîne parastinê ne ku dê hêşnika hêne pa. Ew deverê hatîne parastinê. Nihe çi bi zurûf re sabit ku bişên biparêzin. Ew deverê hatîne parastinê dê hêne parastinê li deverekê. Eger ser kirdayetiya te, hizbê te yê siyasî digel miletî, digel axa xwe yek bin, bêguman hîç hêzek nîne, hîç hêzek nîne pêl îrada gelekî binît. Ew hêzê li wêrê, ew îrdara li wêrê çêbûyî nûneriya îrada gelê Kurd dikin. Ji ber hindê jî bo hîç kes û hêz û layenekî ne herêmî, ne navxweyî, ne cîhanî pê danîte ser îrada miletekî an ya çend miletekan. Li vêrê li vêrê PYD balanseka ecêb radigirîtin navbeyna. Tirkiya, Sûriya, Iraq û Îran û Başûr û Bakurê Rojavayê Kurdistanê de ji ber ku PYD peywendiyê wê di hesket peywendiyê asayî gel Tirkiye hebin, gel Sûriye hebin, gel Iraqê hebin, gel Başûrê Kurdistanê hebin. Ji ber ku armanca PYD ew nîne destê xwe danîte ser çu hêz û layenê dî û armanca PYD ew nîne çi kes û hêz û layena jî ji nav bibet bes dê Tecribek me heye di vê sedsala çoy de em dizanîn em pêviya ereb û tirk û farisa ve ne pêviya xerbî ve nebûyne tiştek û me biçiktirîn mafê xwe jî bi dest veneînaye ji ber hindê evrokek kurda bi zava rizgarîxwaza kurdî li bakur û rojhelat û rojavayê Kurdistanê hêla seyem hilbijartiye hêla seyem çi ye? Belê. Neteweyê demokratîk, welatekê demokratîk, sîstemekê demokratîk, gelekê demokratîk, desthilateke demokratîk û desthilata xwesera gel ne di bin sîbera Tirka ve, ne ya Ereba, ne ya Farisa, ne ya hîç kesekê. Kewate, kewate ew desthilata xweser yanî lazim e dewletekî serbixwe ya Kurdî biten doktor? Em nabên dewleteka Kurdî ya serbixwe ji ber ku dewleta Kurdî. welatî de bitin ew ê ku li gel Ew em nabêjin dewleta Kurdî ya serbixwe ev e sîsteme bi xwe daxwaza dewleta Kurdî ya serbixwe naket. Çimku dewleta Kurdî ya serbixwe dewlet dewlet wextê em mihtacî dewleta salêt bîsta de û heta salêt 1980 1980 heta 2000 jî dê bêjîn dewlet heban heta radekî rê çû bes ev rûke dewletê neteweyî expire bûyne. Ew dewletên neteweyî evêd bi ereb û tirk û farisa çêkirîn, expire bûn, mef'ûlê wan çû, yê tilweşin, xirab e. Êdî em, ew tiştê berî sed sala, dused sala pêdivî bû Brîtanya, Fransa, Emrîka bi me kirban, bo me nekirin, evrokeşnîka bi me kin, ew bi kêr me nahên. Derdê kurda derman nake. Ji ber vê çendê kurd dixwazin, kurd dixwazin rojhelatekê navî, Yê azad, yê xweser, yê demokratîk, rizgariya hemî gelan, rizgariya hemî netewa û her kesek bikarîtin nava van de kantona xwe çêke. Yanî bo nimûne Kurd li Helebê hene, Kurd li Şamê hene. Kurdê Şamê em nabêjîn Şam evroke bila bête ser Kurdistanê weko parçeyek ji Kurdistanê ne. Bes heqê Kurdê Şamê heye Kantona xwe ya Şamê çêkin û mafê xwe yê xweseriya demokratîk li Şamê wergirin. Heqê Şerkisa heye, heqê Ermina heye, heqê Aşûrî û Kildaniya heye bi şêwazekê fi'lî ne yê tez. Doktor bi wê hejmara wezîran û wê bi wê hejmara cêgir û wezîra eva ku tu behs dikî tu nabînî dê bit fewza. Piştî çi pirsyara esasî ev e bi doktor eger esas de bo nimûne li Iraqê sîstemê Iraqê sîstemekî demokratî nebitin Kurdê çawa şêne li Herêma Kurdistanê îdara xwe pêkînin. Mane meselen li Sûriya, eger sîstemê hukmî Sûriya sîstemekî demokratî nebit û îtirafê bi mafê Kurda nekit û amade nebitin mafê Kurda biditiyê, dê çawa ew îdara xwesera ku vê gavê hatiye ragihandin, dê çawa şêt xwe girit û dê çawa berdewam bit? Axir axir derencamê wê nebûna nebûna azadiyê û nebûniya destûrî û nebûna nebûna mafa û îtiraf nekin danpêdan ne bi maf û erk û yê hemû gelên netewî Sûriya geleka rengîn e bi rastî Hafiz Esed û rejêma wî Be'sî gelet gelet rengiz in. Di vê meseleyê de bêguman eva li Sûriyê tête kirinê bo hindê ye Sûriyeka demokratîk ya azad ya pir netewe pir pir deng û pir reng û destûrekê hevçerx lê bête çêkirin û tiştê Kurd daxwaz ker ev in. Du rê li ber sînga Sûriyê hene yan Sûriyeyeka diktator yan Sûriyeyeka pir alî hemû gel û netewe bikarin xwe îfade bikin. Bêguman Sûriyeka Êkgirtî ya Erebî, Cumhuriye El Erebiye Sûriye, evroke ew nasname expire bû êdî naxotin. Ne Be'sî û ne hîç hêzeka dî nikarin nikarin êdî li Sûriyê vî hikmî bi agir û asin bikin ji ber ku gelê Kurd hişyar bûye, gelê Kurd xudan heye, gelê Kurd pişt heye, gelê Kurd weko milet madem rabû jin û zarok û pîremêr û pîrejin li mafêt xwe xudan derketin, bêguman. Doktor bes berî hingê jî her beyne her jî gelê Kurd her rabî bî bes tu nabînî yanî eve muadelatê siyasî ne yanî îlla bo nimûne Kurd di çawa li vê rê şên dewletekî serbixwe ragihînin di çawa şên îdarekê pêkînin eger Tirkiye û Îran û Iraq û Sûriya razî nebin li ser ya eger eger alîkar nebin sîstemê hukmî yê wan welata. Ne wesa nîne gelê Kurd gelê Kurd yê hişyar nebû heta nûke ew erdê ew erdê fikr û felsefa û celanî bo nimûne ji 79ê were li Sûriyê ye. Ew erdê, ew hizr û fikr û felsefa û celanî lê şîn bûy, bêguman li wêrê xiyanet êdî şîn nabît, li wêrê êdî tovê kevneperestiyê lê şîn nabît, wêrê êdî tovê paşvemanê lê şîn nabît, mirovê bêîrade li wêrê êdî çênabît. Ji ber ku mirovekê xudan îrade, xudan bîrûbawer, xudan fikir, xudan felsefe, xudan aydolociya dirust bûye, miroveke xwenas diket. Ev e ne mesela çend cihêlekan e, çûne çiyay an e. Niha pîrejin û pîremêr û zarok û jin û hemî pêk ve bûne neteweyek şoreşgêr. Dema li welatekî, miletekî hemî milet pêk ve rabû, wekî me noto yekê. Çima noqta yekê em serketîn? Ji ber ku çarenivêsê pîremêrî û pîrejinê û zengînî û feqîrî û be'sî û emn û îstixbarat û pêşmergê bû yek çarenivês. Ew çarenivês çi ye? Yan dê mirî, yan dê xebatekê, dê hê zivirê di axa xwe de. Bêguman şert û mercê navxweyî, herêmî û cîhanî çêbûn û dike. Ewa peyede diket. Bêguman ew nîne ku pyd an jî pkk an jî BDP an her hizbeka ya kurdî bizavê nakin yanî dijî çi dewleta dewleta hilweşînin, dijî çi sîstema nînin, dijî Emrîka, dijî Ewropa nînin, dijî hîç gel û netewa nînin, dijî Tirkiye nînin, dijî Îranê nînin bes digel hindê ne mafê xwe bi dest ve bînin. Ev du tiştê jêk cuda ne. Tu mafê xwe bi dest ve bînî, kirameta xwe biparêzî, welatê. Rêkê bi dest veynana wî mafî çi ne? Yanî ji bilî yan tu dê bi hêzê bi dest veynî yan tu dê bi îtîfaqekî siyasî bi dest veynî. Dê PYD dê çawa bi dest veynî PYD? Wekû bizava rizgarî xaza kurdî li ker Sûriye û Bakur û Başûr, Rojhelat û Rojava û keneke jî nav da û hemû tevgera kurdî, xebata siyasî, xebata diplomasî, xebata leşkerî, Xebata medenî, xebata diplomasî hemî newekê xebatê, xebata rêkxistinî em hemiya bi esas werdigirîn ji bo destveînana mafê xwe. Eger tu bibînî yanî Salih Muslim wekû siyasetmedarekî kurd nabît ez naçime Tirkiya çunku Tirkiya parçeka Kurdistanê dagîr kiriye an jî Ocalan girtiye an jî dijî pkk ne. Diçît. Madem Tirkiya rê dide, Tirkiya destê harî dest derê diçîte wêrê. Madem Iraq ew dî Em wekû hereketa kurdî bi giştî bi taybetî keneke û ew tevgera di nav de û peyede jî bi rastî çi kes û hêz û layena bi dijminê xwe nizanî. Ji ber hindê ew rengê siyasetê Rojava tête rêvebirinê siyaseteka rast û dirist û hekîmane ye. Belê. Doktor, çil bitin biwarek diyê giring mesela têkiliya bitin û yan mesela sinûrî bitin bi derê ve. Gelo ev kantone dê çawa îdara xwe kin? Evan kantona çawa bi rê ve çin? Belê. Evan kantona tengavtirîn zirof da, rewş da, mixabin jî heta Başûrê Kurdistanê jî sinûrê xwe ser qepat kirine, xwe bi rê ve biriye, îdara xwe dikin û ez bawer dikim ji nehewê ve jî dê îdara xwe kin. Çimku ne ne evrûke dewletê herêmî, ne dewletê cîhanî, ne mirovayetî jî qebûl naket. Ne ku gelekê sê çar milyon An komeka netewan li manteqekê bêne dorpêçkirin û hemî bimirin ji birsa de an hêrişeka eskerî biçite ser wan, belku evrûke mirovek jî li cîhanê tête kuştinê hemî dinya lê dibîte xudan, ew roj çû ewa xelkî milet qelandin. Sûriye bi sedan hezar kesê hatîn kuştin doktor di xîlalê va sê sala de. Belê. Sûriye bi sedan hezar kesê hatîn kuştin di va sê sala de. Ew sedan hezar kesê hatine kuştinê ji ber ku tesfiya hesabatê dewletê cîhanî hemî evrûke Sûriye daye. Bes Kurd ne mecbûr in. Axir tiştê nuke PYD'ê û hizbê dî ew ê hevpeymanî li gel Kurda heyîn û gel û netewê Sûriyê ji wan cuda diket eve ye. Ew daxwaz kin Sûriyeyeka demokratî ya azad ya pir netewe, pir gel, pir pir mezheb, destûrekê vekirî yê medenî, yê şaristanî, yê taze danpêdanê bi hemî mafa biket û li Sûriyê Sîstemekê federalî yan konfederalî xweseriya demokratîk bête çespandin. Hebûna sîstemê xweseriya demokratîk nahêt wê watayê parçeparçekirina dewletê an dij rawestana dewletê belku tê wataya çareserkirina pirsgirêkê wê dewletê. Belê. Doktor, eger Berêz Salih Muslim beşdariya Kongira Jinêv du kiriba, tu bawer dikî di vî demî de ew her sê kanton hatiban ragihandin? Belê ew kanton di her hêne ragihandin çunku ne Salih Muslim û ne jî PYD û ne jî xelkê Kurdistanê xwe li hîviya çi di kes û dewlet û hêz û netewan nagirin heta bên sedeqekê di gel bikin an jî gilopeka kesk bo hilkin wekî trafîk layê tê di me an here an ne nexê. Miletê Kurd ji wê qonaxê derbas bûye xwe li hîviya Cinêv êk û Cinêv du bigirît sed Cinêvê dî dê hêne kirinê û dê çin gelê Kurd dê her wekî xwe mînît roja Helepçe û Enfal û Kîmyawî çû, roja Lozan û Sîver çû, evro ke miletê Kurd miletekê diye. Em dizanîn ne li Cinêv êk û ne li Cinêv du û ne li Cinêv 15 jî ew kes û hêz û layanê li wêrê kom bûn, hîç mafekî nadane Kurda, ji ber hindê jî divêtin Kurd mafê xwe li ser erdî biparêzin û ew bi îrada xwe xwe di sahê de ferz bikin. Kewate em dişêyîn bêjîn ev biryar e Yanî bi şêwekî şêwa dijî wî, wî destûriya ê ku şeşî vê heyvê hatî qebîlkirin meselen ku tekîdê ser mesela aştiyê dikitin, bes tu dibêjî meselen pêtiviya xwe biparêzin, dê xwe çawa biparêzî? Di wextekê de ku şer li welatekê hebitin û xelk tê dikuştin, tu neçarî tu jî xwe şerî xwe biparêzî, şerê layînekê bikî. Kurd bêguman di rewşeka şer de Kurd çek nadanin, Kurd dê şerê xwe kin, Kurd dê xwe parêzin. Bes mena ew nîye wextê Kurd daxwaza aştiyê dikin, ev ca hema dê çekê xwe danin û dê dijmin hê wan kujîn. Çimku daxwaza aştiyê kir. Daxwaza aştiyê kirin ew nîne ku tu yê bêçek bî. Çek jî ji bo hebûna aştiyê ye. Mesela Cinêv do baştirîn tişt bû Emrîka û Ewropa ew tawan li gel Kurdan nekirba, Kurd hemî gazî kirban û Kurdê di Başûr jî li hevkarî kirba, Kurd du parçe nekirban, Kurd bi yek lîst, bi yek daxwaz, bi yek şand, bi yek şand hemû çibane Cinêv do, me jî wesa baştir didît weko keneke jî, weko Tevgera Rizgarîxwaza Kurdî li Kurdistana Mezin jî ew tiştekê pêngaveka erênî dizanî, bes madem wesa çênebû û Kurd bi resmî nehatine daxwazkirin, di sê Kurdek xwe vedizî çûne Cinêv do, bêguman Çi biryara Cinêvdo derkevît jî ne ew Kurd temsîla Kurda dike ne Cinêvdo jî dikarîtin karekî ne erênî û ne nerênî li ser meydana Kurdistana Rojava bikin. Doktor bes Kurd bi xwe di nav xwe de pêk nehatin bo nimûne di her sê kesa bi navê Kurda beşdariya kir yan bêjîn ew dît hizbên Kurdî yên Sûrî ne sekretêr û kesên hizbên Kurdên Sûrî Sûrî ne wan beşdariya kirî. Bêguman. Yanî boçî Kurd, Kurd bi xwe di nav xwe de pêk nehatin yan Amerîka bo nimûne qebîl nekiriye PYD beşdar be? Bêguman Kurd weko resmî, şandeka resmî weko Kurd, weko tevgera Kurdî, weko partiyê Kurdî nehatine daxwazkirin. Du sê Kurdekê hatîne daxwazkirin di bin sîbera hindek layêt siyasiyêt opozisyona Sûrî ve û eve jî nahête qebûlkirinê. Wextê hindê hatiye Kurd xwe ji bin sîbera vî wêhe wêhe derbêxît û eger hat û çû em hêşta bi wê zihniyetê wê eqeliyetê kar bikeyn, em bin sîbera opozisyona Sûriye û Tirkiye û Iraqê û Îranê ve kar bikeyn, bêguman em wî wextî gelek paş ketîne û em 400 sala dê paş ve çîn. Belê, Kurd ne beşek in ji wê opozisyonê doktor? Kurd beşek in ji opozisyona Sûriye bes Kurd ne mecbûr in xwe bikene qurbanê opozisyonekê ku heta serhestî dijî bizava rizgarîxwaza Kurdî, dijî hebûna Kurdan e û opozîsyonek heta vê gavê ya amade nebî, ne evro ne di paşerojê de hîç mafekî destûrî. Hikûmeta Esedî jî tenanet pênase jî nedida Kurda doktor. Yanî tu navbera xirab û xirab de dîtina te tu dê kî şikê hilbijêrî? Niha Kurd ne siyaseta Esed dipejirînê, ne siyaseta Qaîde dipejirînê, ne siyaseta leşkirê hur dipejirî. Ji ber ku Kurd siyaseta xwe dipejirînin, Kurd ser siyaseta xwe birêve çin. Bes weko dî di paşerojê de te bivêt nevêt Elewî dê mînin û dê deverekê kantonekê bi xwe çêkin xwe nahêne îbade kirin. Herwesa jî Kurdê Kurd jî, herwesa Sunne jî, herwesa Diroz û miletên dî jî ber hindê. Çewate bi dîtina te dê federalî hikûmeta dahatiya Sûrî federalî be doktor? Ez bawer dikim eger hikûmeta Sûrî ya dahatî hikûmeteka federalî nebît û çar pênc deverekê federalî çênebin, rewşa Sûriye eva niha çawa ye dê gelek berev xirabtir bî. Divêt ew ê rastiyê em bizanîn. Doktor em li dûmayiyê nêzîk dibin bes min divê tu pirsiyarê bikim giringiya yek ji serokên we kantona jin e giringiya vê tu çi de dibînî? Bêguman xala herî ya giring û werçerxana dîrokî ya di mêjûa mirovayetiyê de hatiye kirinê û bi taybetî Rojhelatê Navîn ew e ku evrûke jin bûye jineka têkoşer, şoreşgêr, pêşvero û jin dikarîtin bi şiyanê xwe, bi eqlê xwe, bi zanîna xwe bê bin sîbera mêrî de wekû şerefa mêrî xwe bidete îfadekirin Û jin beşdariyê di îdarê de bike 45 sedê, 50 sedê û li gelek erda jî zêdetir. Ev e bi xwe bi xwe serkeftineka geleka mezin e hem bo mirova û mirovayetiyê hem jî bo sîstemê xweseriya demokratîk. Belê. Zor zor spas bo berêz Doktor Kamîran Berwarî, endamê Kongira Neteweyî ya Kurdistanê ku vê hefteyê tu mêvanê bernamê me yê bûyer bûyî. Spas bo te Doktor. Spas. Rêzdaran bi vî awayî em hatîn dawiya bernameyê xwe yê vê hefteyê heta pêşembiya dahatî û bûyerek dî em û hîn pev şad bin. Hemî layekê bi Yezdanê mezin spêrîn dema bimîn xweş.